Îman Ebdurezaq Mihemed niyasiyar bi Îman Amêdî kandîda jimare 26 bû li bazinê sêyê yê parêzgeha Duhok. Şiya bi misûgerkirina 17,016 dengan pila sêyem di wî bazineyê de bi dest xwe ve bînît û bêyî ku ta bi ser kevît. Li goreyî encamên destpêkî yên xola pêncê ya hilbijartinên Parlemanê Iraqê ku ji layê Komîsyona Bilind a Serbexwe ya Hilbijartinan ve hatine aşkerakirin, li Herêma Kurdistanê 17 jinan dengên pêdivî bi dest ve înayîne û di vê xolê de bûyîne parlamenter. 12 ji wan jinan bêyî ku pêdivî bi dengên kota jinan hebît derçûyîne. Li sinûrê parêzgeha Hewlêr ku jê çar bazineyan pêk hat, çar kursî bo jinan hatibûne diyarkirin, belê şeş jin derçûn. Du jin bê kota û çar jinên dî bêyî kota derçûn. Li sinûrê parêzgeha Silêmaniyê û Helebce ku pênc bazine bi xwe ve digirtin, lê goreyê sîstemê kota pêdivî bû pênc jin bi ser kevin, belê heft jinan dengên pêdivî bi dest ve înan, du jin bi kota û pênc jin jî bêyî kota derçûn. Di sinûrê parêzgeha Duhok de ku ji sê bazina pêk hat û 11 kursî li civata nîneran hene, li goreyê sîstemê kota pêdiviya sê jin derbiçin, belê çar jin derçûn, êk bi sîstemê kota û sê jin jî bi dengên xwe derçûn ku êk ji wan Îman Ebdurezaq bû li bazinê Akirê Berdereş Şêxan.